Newroz û sersala nû li hewe pîroz bît. Ez Kawe Omer im li bajarê Duhokê digel we da me. Ji bo helkirina agirê Newrozê gişt pêkhatên Herêma Kurdistanê digel Kurdên Rojava beşdarî rêwresmên cejna Newrozê bûyne. Werin em û hîn bi hev re digel van dîmenan. Giya bi xêr hatin. Ez berî giya bim ez xelkê Efrînê me. Ez pir kêfxweş im lena ez li Duhokê me, ez li Kurdistanê me. Em grûpekî Efrînî ne û em kêfxweş in lena xelkê Duhokê em ezîmet kirine û em han em ê li ortê Duhokê ne û em ê bi rê ve biçin. Em ê herin wek çel ol ê bilind bibe bi navê rast xelk Efrîn e bes bi navê şehîd e çel şehîdî ye. Yekê Êzdî, endama Tîpa Şariya Hunerê Milî, egerê hatina min bo hêra bo saxkirina helkefta cejna Newrozê, ez bi navê xwe Tîpa Şariya cejna Newrozê li hemû miletê Kurd pîroz dikim.